Mihemed Yûsif rojnamevanekî serbixwe. Kenekê navekî mezin e. Kongreyê Netewî Kurdî hêviya Kurda îro tiştekî wilo de heye. Bes mixabin em ne ser hev in. Hêviya me heye kenekê bi vê rola hanê rabê ku karibê va partiyê me û rêxistinê me yek yekrêziyekî di nava de çêkê, helwesta we bike yek. Em nabêjin yekîtiya Kurda zehmet e, yekîtiya Kurda ev çîrokeke dirêj e. Em dixwazin helwesta rêxistinê û partiyê Kurdî bike yek. Hîn û vêga bilxes vî wextê hanê de em di wextekî gelek zehmet de ne û ji kenekê tê xwestin xwe bidê xuyakirin û ev ê Kurda tevye ne ê terefekî ye û ev kesê tê de kar dikin hêviya me dua de heye û serkeftinê em ji wan dixwazin û serê we sax be.